Pênc afretên penaberên Rojavayê Kurdistanê kargeheka biçûk ya dirustkirina şirînahiyan vekirîne. Tê de berhemên şirînemenî û kêkan dirust dikin. Êkem cihê dirustkirina şirîniyan e li Kempa Domîz dihête vekirin ku jin tê de kar dikin. Temenê wan di navbera 27 ta ku 44 salî de ye. Wan zarok hene. Dahatê rojanên wan li dîv karî ye. Li gorî plana wan danay rojane di navbera 15 ta ku 25 hezar dînaran dê rojanên wan bin. Bêhna me yanî gelekî teng bî em di mal de bîn û şûl nebû û zilamê min jî betal e yanî ti şixul nîne fe ev yanî ev ev ji me re vekirin ev qism vê derê yanî gelekî keyfa me hat û yanî warideke bû min bû îyalê min bû yanî mala min û ez ê gelek alemê jî ez ê wan nas bikim ez ê bierfim ser wa. Enwayê beqlawa çêdikin, kêkê çêdikin, enwayê biskewîta wa çêdikin. Û hemdullah yanî heta weke ana şixul nîzamî ye. Bo dananyasîna berhemê xwe ahengeka biçûk rêkxistiye. Bi stran û muzîkan serinca xelkî radikêşin. Cihekê taybet vekiriye di nav kempê de, da ku penaber bihên demê xwe lê biborînin û şirîniyên wan bikirin. Rêkxistiyeka xêrxwaz amîr û kelûpel bo dabînkirîne. Di mawê şeş mehan de dê çavdêriya wan ken û bazarî bo berhemê wan peyda ken. Me tedrîb dayne çawa dê şûlê xwe bi rê ve ben wekî îdaret emala şûlê xwe ken ji bilî ku çawaniya çêkirina tişta û her wisa em dê harîkariya wa ken ku wana girê deyn bi markêta ve û di hindek wan cihên nav parêzgeha Duhokê de ku bişên berhemê wanan bifiroşin. Li gorî amarên Rêveberiya Koç û Koçberan û bersivdana qeyranan. Li sinûrê parêzgeha Duhokê pitirî 80,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê hene. Di nav pênc kempan de di akincî ne. Li gorî rûpêvekê ku ji lawê rêxirawa The Lotus Flower hatiye kirin, Nêzîkî 80 sedê jê kiç û jinên penaber di nav kempan de bê kar in. Vekirina projeyên biçîk bi wan delîvek e ku hem dahatekî bo jiyana xwe peyda bikin û hem ji rotîna rojane xilas bibin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Domîzdo.